Navê min Sediya ye. Giş dibê navê te nexweş e. Dibê min ji navê min xweştir tune. Ê berê. Ê berê bû. Ê ev destar ê teyariya bû. Selik tanî ev selkê mezin awa em du me digot merkeb. Dixistin firax îca dixistin bin û ewana merkeb bi ser da dikin. Teyariya tanîn ha. Çê dike bi sinetê teyariya bû. Îca tanîn îca me bilxur nîsk ba, bilxur ba, dan ba, çi ba li vî desta rî dikirin. Li vî desta rî. Xwê ba e li vî desta rî dikirin yanî. Ha van berê lê kiriye li na wele vana ê girt. Ê destar teyariya tanî ji milet gişir tanî. Wexta tanî xelkê bilxur di çîk tune aş tune bû dikelandin û pê dihêran bi vî destarnî dihêran. Îca berê xort û qîz vedihewiyan gundê me ava bû. Vedihewiyan dihêran çar heb rûdinişt aciz dibûn çarî din. Îca ji xwe çîrok digotin distiran dikeniyan henek dikir rûyê ê malekê bû. Temam dikir rûyê diçûn malek di. Dihêra. Şiîre bi desta bû, mekîne tune bû. Ew jî riyê ê malekê ha xwe sevîr dikirin wê li wê gastînê rûniştana pîrek lê vedihewiya wa dikirin. Qelandina wan çi bû di teşta de bû. Ser kuçika bû. Diqelandin û bilxur jî bi destar bû. Safî dikirin wê ji xwe li hev biqelibandana bixwe. Ev bilxur bû, dan bû, ev ê çi ev tiştê destar bû me ji xwe destê. Xelkê bênderê xwe hiltanîn, karê xwe dikirin, xaniyê xwe diseyandin dibelişîn vî tiştî. Di hundir re xelkê çêdikirin. Ê hesp be ê pir ba di sêrge xelas nedibû. Ê hindik ba rok didibû wek ana pir û malê pir û û kêm. Gê nîskê me hebû du teneke mêra biraziyê me de gova me dika me dihêrim hewa hinek firîk bû min lê xist desta. Wexta berê de ez cahil bûm lê ez qîz bûm min nizanîbû ez direviya wexta reva me heba wek turbêlak firêm jê bê stendin ez wek gulê bûm. Ana ez nika min canigê xwe hewa da. Min pûş danî piştiyê min jê xelkê mestir bû. Ez biçiyam dotina min ji a xelkê bêtir bû. Kilana me te şîrê me berra du bermîlî evê mazotê de hindik bû jî. Giş ez xwawa bûm min dikila û rûn me jê derdixist. Bine tu ji min fêhm ez digerê gewdê me ev bû bes fi'lê me temam. Ez ê çi Carkê xwe ke. Bavê min çû hecê. Camê bi hevalê xwe li ber riyê çû, rûnê xwe bir dêrê. Îca hîzê me hewa bû. Ev ê mezin ê berana bû. Tu ji şerm bike. Ê xwediyê dikanê got min vî rûnî nakirin xij ev rûn. Çawa ev rûn giş ê malek. Hevalê hat got ya bo Xwedê pezê wan pir û giş ê malek. Mêrik kirî. Teşî, xelkê teşiyek bar dikir, min deqakê du teşî awa dikir. Ev rîs te dî wexta awa min çê dikir. Tevn, min tevn çê dikir, konê me pênstûnî bi xwaka ji vir diçû mala Evdela. Mezin bû û xort zilamê me tune bû. Me bi xelkê jî dikir û me jî dikir. Tu ji min fehm dikî. Ana elhamdulillah çêbûn zilam çêbûn. Eya dê kom pênstûnî bû û bîstî devê me hebûn û hespê me cidiranî ê esîl bûn. Ê esîl ê baş bûn û heşa ker hebûn û deve hebûn û tiştê me pir bû. Îsal xwaka me firîkê xwe pê hêra. Me nîskê xwe pê hêra. Bine ji xwe xwe pê. Û îca gir derdixe em li bêjingê dixin. Bêjing. Em bêjingê dixin. A hûrikê em davêjin, a kumikê em bi ser davêjin. Em ê di ba dikin û ji xwe hiltînin ji bo nifqe. Heta ana ev destar hîn di destê min de kes nizan vî destarî. Bêr qeyrî ez giran jî ha her kes xwe nadi ber. Ille pîrê xwe bid ber.